Tirkiye gefan li PYD dixe da kantonê nû ava neke û şandeyekî pêle bilind yê rejîma Sûrî li Qamişlo bi YPG'ê re dicive. Rûsya sê navendên îstixbaratî li Rojavayê Kurdistanê vedike û hevserokê PYD dibêje ti rewabûna Encûmena Kongreya Cinêfê bê Encûmena Sûriya Demokratîk tune ye. Pkk lêborînê ji xelkên Çinarê yê Amedê dixwaze û pevçûn di navbera gerîla û polîsên Tirkiyê li Sûriyê gur dibe. Dubare silav de meşevanên hêja berî ku em best bi weşan û nûçeyên Bakurê Kurdistanê bikin nûçeyek lezgîn ji Qamişlo ji me re hatiye ku di encama problemeke teknîkî li nexweşxaneya Qamişlo 14 zarokan jiyana xwe ji dest daye ji ber kêmbûna oksîjînê. Bi hêvîne ku ev nûçe hinkî piştrast bibe di demên bê de em niha jî bultena xwe berdewam bikin. Firokeyên hevgirtina navnetewî di topbarana bargehên rêxistina DAIŞ'ê de li eniya Başîqa berdewam e û armanca wan da ku nehêlin daiş nêzikî çeperên pêşmerge bibin. Berdevkê hêzên pêşmerge li eniya Başîka Enwer Kolêt ji çapemeniyê re ragihandiye ku firokeyên hevgirtina navnetewî bargehên DAIŞ'ê li eniya Başîka bi sê êrîşên asîmanî topbaran bikin ku di encamê de bargeheke DAIŞ'ê bi giştî wêran kirine. Kolêt domandiye ku hîn şer di navbera hêzên pêşmerge û çeteyên DAIŞ'ê li heman navçeyê berdewam e, lê ta niha encamên şer nehatine diyarkirin. Li Başûrê Kurdistanê agirek bi konekî penaberan li kampa Kewregoskê ketiye ku tê de ziyanên madî hebûn. Nûçegihanê Orient News ji bajarê Hewlêrê da diyarkirin ku îro di encama Gotina konekî agir bi konekî penaberan de li kampa Kewregoskê ketiye û agir bi tevahî hatiye şewitandin. Nûçegihanê me da zanîn ku ziyan tenê madî bûn. Partiya Karkerên Kurdistanê pkk teqîna ku roja çarşemê li navenda polîsên Tirkiyê li navçeya Çinarê ya bi ser Amedê ve pêk hatibû, avête ser milê xwe û lêbirîna xwe ji welatiyan xwest. Partiya Karkerên Kurdistanê diriya daxuyaniyeke de diyar kiriye û li gorî armancên siyasî yên partiya wan nabe ku ew sivîlan di êrîşên xwe de armanc bikin û êrîşa wan li dijî hêzên ewlekariya Tirkiyê bû. Di daxuyaniyê de hatiye ku di karê partiya pkk de nabe sivîl werin armanckirin û ew mixabin û xemdariya xwe li ser ketina hejmarek sivîl de anîn ziman û lêbûrîna xwe ji malbatên kuştiyan xwestiye. Di dawiya daxuyaniyê de pkk diyar kiriye ku dê ew di operasyona xwe de li dijî artêş û hêzên ewlekariya Tirkî de berdewam e. Hêjayê gotinê ye ku di roja çarşema borî de teqîna Çinarê ku tê de şeş kes hatin kuştin û 39 kesên din jî birîndar ketine û lêbûrîna pkk li ser banga hevserokê hdp Selahedîn Demirtaş hatiye. Her li Bakurê Kurdistanê li bajarê Amedê pevçûnên tund di navbera gerîlayên pkk û artêşa Tirkî de dom dikin û ji duh ve ta îro leşgerekî Tirk hatiye kuştin û heft leşgerê din jî bi giranî birîndar ketine. Nûçegihanê Orient News ji bajarê Amedê da diyar kirin ku pevçûnên tund di navbera gerîlayên pkk û artêşa Tirkî de li Sûra Amedê diqewime. Nûçegihanê me da zanîn ku di 24 demjimêrên borî de leşgerekî Tirk hatiye kuştin û heft leşgerên din jî bi giranî birîndar ketine û hîn şer berdewam dike. Balafirên şer yên Tirkiyê bi behaneya hebûna pkk li gundekî devera Behdînanê a Başûrê Kurdistanê topbaran kiriye û du xanî jî wêran kirin. Rêvebirê navçeya Batîva ya girêdaya bajarê Zaxo yê Başûrê Kurdistanê Mihemed Hesen ji çapemeniyê re gotiye ku îro derdora demijmêr 12:30 ê nîvro balafirên şer yên Tirkiye bi behaneya hebûna gerîlayên pkk li gundê Keşanê ya Batîfayê topbaran kirine. Mihemed Hesen daye zanîn ku di encama wê êrîşeya asîmanî de xaniyên du gundiyan kêşane û wêran bûne, lê ti ziyanên canî çênebûne. Berdevkê Karên Derve yê Yekîniyên Ewropî binçavkirina akademîsyonên belgeya Em nabin beşek ji wetanê li rojhilata başûrê Tirkî îmze kirine şermezar kirin. Di vê raporê de agahiyên bêtir. Yekîtiya Ewropa roja Yekşemê binçavkirina akademîsyonên ku belgeya rexnekirina êrîşên dewleta Tirkî li ser bajarên Bakurê Kurdistanê îmze kirîn hate şermezarkirin. Berdevkê Karê Derve yê Yekîtiya Ewropayê got. Gavên li dijî akademîsyonên Tirkî ên belgeya derbarê bûyerên Rojhilatê Başûrê Tirkiye de îmze kirin, cihê dilgiraniyekî mezin e. Ew êdî nema girtîne lê her gavê li hemberî wa tê bikaranîn. Roja Înê polîsên Tirkî dora 18 akademîsyonên ku belgeya li hemberî êrîşên artêşa Tirkî li ser Rojhilatê Başûr îmze kiribûn binçav kirin û bi vê yekê wan nîşan da ku metirsî li ser azadiya nêrînê li Tirkiya heye. Kesên binçavkirî rojekê radestî berpirsînê hatibûn û şûnde serbest hatin berdan. Li gorî AFP berdevkê karên derve yê Yekîtiya Ewropa her wiha got, Em şermezarkirina xwe ji hemû kiryarên teror re diyar dikin. Em carek din dibêjin ku girîng e şer li dijî terorê li gor zagonên navnetewî pêk werin û rêzgirî ji wan re nîşan bide. Di nav de mafên mirovan û zagonan û mirovahiyê. Û wiha doman giringiya azadiya ramanê li gorî pêvanên polîtîkî ê Kopenhagenê werin paristin û çi kiryarê metirsî li dijî wê newên karanîn. Çalakvanên Kurd dibêjin ku di encama êrîşê tund de ê dewleta Tirkî bi dehan sivîlan jiyana xwe ji dest da û bû mijarek sereke di rojava Tirkî de û li hemberî wê akademîsyona belge bi navê Em nabin beşek ji vê tewanê îmze kiribûn. Belê temaşevanê hêja ji bo rawestandinê ser babetên Bakurî Kurdistanê em ê berê xwe bidine bajarê mezin Amedê û li gel me ye nivîskar Omer Dilsoz. Kek Omer tu bi xêr hatî vê bultenê piştî teqîna Çinara Amedê Hevserokê HDP Selahedîn Demirtaş bang li pkk kir ku lêbûrînê bixwaze. Îro pkk jî lêbûrîn xwest. Ev tê wateya ku êdî dengê Demirtaş li Qendîlê tê bihîstin. Belê, roj baş, dema we xweş be. Rastî jî ez tê wê wateyê ku dengê Demîrtaş ji aliyê Kandilê ve tê bihîstin. Ev bû mesela navxweyî ya Kurdan. Diya min tiştekî gelekî baş e, erênî ye. Her wiha di şer de, di rêbazên şer de kuştina sivîlan, kesên bêguneh, zarok û zêcan ku di navberê de dibin qurbanî. Ji bo vê jî bêya min tiştekî girîng e ku aliyê Kurd hesasiyetê ser vê meseleyê nîşan dide û ku hewce bike eger kêmasiyan bike, xeletiyan bike, eger lêborînê jî bixwaze bêya min ev Mezinahiya wê ye, bi ya min ev tiştekî gelek erênî ye û xwezî hemû aliyên şer şer yanî di nava şer de gava tiştên wiha bêyî ew ê wa çêdibûn bikaribin lêborînê bixwazin ev tiştekî baş e. Belê. Kek Omer li milê dinê ev hatiye piştî seredana Demirtaşê dawî ji bo Qendîlê. Texmîna te de li vê barê Kurdên Bakur karibin helwesta xwe biyekin bi taybetî dema ku hîn şer û alozî li Bakur giran dibe? Belê. Ev nîşana wê yekê ye û bawerim çiqa dengê sivîl zêde bibe, çiqa guh bidin aliyê siyasetê ev ji bo doza Kurdî ya giştî tiştekî baş e, erênî ye. Çimkî dawiya dawiyê ev meseleyên neteweyî bi rêyên siyasî zûtir baştir wê muheqeq bigihêjin encamê û çareser bibin û ji bo wê jî ji xwe gava rêya siyasetê vebû yanî bi awayekî pir rengî û pir dengî mecbûr in guhê xwe bidin hemû kesî. Siyaset ew e ku tiştên muzakerekirin û fikir û ramanên cuda bên guhdarkirin û li goreyê wê ji bo berjewendiya wê civakê rê û rêbazek bête danîn. Belê. Nivîskar Omer Dilsoz ji bajarê mezin ji Amedê gelek spas bo dem û beşdariya te. Hîro gelek nûçeyên me lezgîn hene temaşevanê hêja nûçeyeke din jî ji gundewarê Qamişlo hatiye ji Girêr Zîro hêzên asayîşan du endamên ENKS yek temenê wî 60 salî yê din 45 salî dema ku îmze dikirin li ser kampanya ENKS hatine binçavkirin. Belê em ê ji niha jî bultena xwe berdewam bikin. Piştî şikestina YPG welatiyên Hesekê di aramiyê de dijîn lê metirsiya wan ji teqînên xwekuj yên DAIŞ'ê hîn berdewam e. Di çar mehan û şûn ve rewşa ewlehî li herêma Cizîrê bi giştî û ya bajarê Hesekê û gundewarên başûr û rojhilatê wê bi aloziyê ve hatine guhortin. Ev guhortin ji dema têkçûna DAIŞ'ê ve ye. Li ser gelek berên şer himberî YPG'ê çêbûn û wisa bêhtir ji 40 kîlometre dûr ketin. Piştî wa têkçûna, rewşek aram li bajêr peyda bû. Lê rêxistina terorîst. Kiryarên teqîne derheqê sivîlan de pêk tînê û ev bûye metirsiyek mezin li ba welatiyan. Di rewşa ewlehiyê de welatî bi navê Hecî Osman ji Orient Net re got, Em wekî welatiyên Cezîrê, nemaze bajarê Hesekê, di vê havîna borî de rewşekî aloz de bûn, lê dema ku hêzên YPK bi pêş ve çûn û derdora herêmê ji DAIŞ'ê rizgar kirin, me rewşekî aram dît. Her wiha teng û top bi ser me de hew dibarin, lê em di metirsiya teqînên xwekuj de ne. DAIŞ gelek teqîn li bajarê me pêk anîn. Ji dema ku Hêzên Sûriya Demokrat çeberek li derdora Hesekê çêkir û ji aliyê başûr ve gihand ta nêzî bajarokê Se'dayê, êdî aramî di dilê welatiyan de peyda bûwe. Ewqas teqînên DAIŞ dîsa milet di vê metirsiyê de hêlaye. Li gorî hemû daxuyaniyên asayîşê bi taybet yê piştî operasyonê li dijî terorê diyar dibe çendî metirsî li ber vê mijarê heye ji ber ku li qadên şer êdî ew teror êrîşa bi kar naynin tenê kiryarê mîna teqînên di nav bajara de dikin. Hêjayê berxistinê ku DAIŞ gelek teqînên mezin li bajarê Kurdî pêk anîne. Yek ji wan teqîna şeva Newrozê 2015 an de li bajarê Hesekê û wisa teqîna şeva Sersalê li bajarê Qamişloyê û li gorî welatiyên herêma Cizîrê ku ew rojane di metirsiyê teqînên xwekuj de derbas dikin. Bultena xwe me ji gundewarê Kobanê bi dawî bikin dîsa welatiyekî di encama teqîna mayînekê de ku rêxistina DAIŞ'ê çandîbû jiyana xwe ji dest daye û sê welatiyên din jî bi giranî birîndar ketin. Nûçegihanê Orient News ji bajarê Kobanê da diyarkirin ku li gundê Kuneftar mayînek ku rêxistina DAIŞ'ê çandîbû bi hejmarek welatiyên gund de teqiyaye û di encamê de welatiyê bi navê Eyûb Xelef yê ku temenê wî 35 salî ye jiyana xwe ji dest daye. Û sê welatiyên din jî bi giranî birîndar ketin. Ew rakirin nexweşxaneyên Emel yê li bajarê Kobanê. Nûçegihanê me da zanîn ku ji ber girînbûna birîna yekî ew radestî nexweşxaneyên Tirkî kirine. Di dawiya bultena me de dubare kirine ser nûçeyan. Tirkiye gefan li PYD dixe da kantonên nû ava neke û şandeyekî pêle bilind ji rejîma Sûrî li Qamişlo bi YPG re dicive. Rûsya sê navendên îstîxbaratî li Rojavayê Kurdistanê vedike û hevserokê PYD dibêje, Ti rewabûna encamên Kongreya Jinêv bê Encûmena Sûriya Demokratîk tune ye. Pkk lêborînê ji xelkên Çinarê yê Amedê dixwaze û pevçûn di navbera gerîla û polîsên Tirk li Sûrê gur dibe. Bi vî awayî em gihiştin dawiya bultena xwe ya îro heta bultena siba. Her şad û bextewar bin.